Kenya wan pir cuda ye. Pir caran dijmin kuştiye. Pir caran jî mirov sax kiriye. Erê gul hene bi rengê xwe xweşin. Kevok hene bi dengê xwe tên hez kirin. Lê çi ye cudahiya Kenya we? Ev qasî çîrokên evînê, tirsê û hêviyê ji me re hatin gotin. Lê yekî jî wek Kenya we bandor li ser me nekir. Heyran an em nizanin bikenin, an jî hûn li ser vî karî afrênerin. Min pir tiştên balkêş dîtim. Mîna gurên ketine bi rengê mirovan xwîn vedixwin. Biharên di nav zivistanê de fetisîn û evîndarên bêçav. Lê min taze dît yek bi mirinê re dikene.